دکتۆر گیان زۆر ئیشمان بەم ئەوروپایی تۆ بۆ زانی لەم بەرنامەیە ئا کلتورێکی کوردی هەیە یعنی ئێمە بەلامانەوە اعتیادیە کوڕەکەمان ژنێکی مەسیحی بێنێ یا ژنێکی جوولەکە بێنێ و لە هەر شوێنێکی دنیاە باشە بەڵام پێمان اعتیادی نییە کچەکەمان شوبکا بە مەسیحیەک یا شوبکا بە جوولەکەیەک واز لە دینەکەش بێنە با بڵێین یانی ئەوە هیچ لە ڕووی دینیەوە ڕێپێدراو نییە بەڵام هەم وەکو کلتور قسەم بۆ بکە ئیتر تازە ئەو ئەرزی واقعە تاو بەشێکی زۆری ڕەوەندی کوردی لە وڵاتانی ئەوروپان وەکو دکتۆر باسی کرد تەواو ئیتر کوڕەکەی تۆ تۆ چەند پیاوێکی ئاینیت بەیانی قەرار ئیترەکەوێتە لای خۆی لە مەکتەب لە زانکۆ کچێکی نەرویجی کچێکی سویدی کچێکی بەریتانیە ناسێ و لەگەڵ ئەوە قەراری پێکەوە ژیانەیە قسەکەت وەکو دین چییە؟ ئایا دین بەو شێوەیە کە من پێشەکیەکەم وت تەواوە و دیوە کۆمەڵایەتیەکەش چۆن چۆنی مامەڵە لەگەڵ ئەم واقعە بکەین هەستیارە ئەزانم بەڵام بەلێ بێگومان ئەو بابەت نە بابەتێکی کوردستانیە ئەوە بابەتێکی گشتیە عامە و هەم بابەتێکی کەڤنار و نووەژی و بە تایبەت ناو جڤاکی موسوڵمان دە پشتی مۆندیالی قەتەر 2022 ئەو کێشە یانی ئەو مەسئلە زۆر هاتە مەیدان نەتیجە گۆ موسوڵمانانی ڕۆژهەلاتە ناڤین موفاجەئە بوون زۆر لاعبی گۆ د مونتەخەبات و فرەقی ئوروپی دە هەنە دایکی موسوڵمانە باوی نە موسوڵمانە وە زۆر مەسەلە بوو کێشە من ئەو موقەدیمێ گۆتە گۆت من نەموافقم لەگەلتە. ئەنو وەلاهی دین ڕێ ددێ پیاوەکی موسڵمان زەواج بکێ. من دبێژم دین فەرق دخێ نابەینا مرۆڤەکی ئەهل الکتاب و مرۆڤەکی یانژی کەچەکی ئەهل الکتاب و کەچەکی موشریک و یانی کەچەکی ئەم بێژن نابەینی هەردک نە موشریک نە کیتابی وازح هەیە بە زمانی عەرەبی ژێرە دەبێژین شوبهەتی کیتاب هەیە یانی ئیحتیمالی کیتاب هەیە یا گۆ نەسێ ثابت پێ هاتووە گۆ ئەوە دینە ئیسلام ئەوەیە گۆ مرۆڤی موسوڵمان یان کەچی موسوڵمان فەرقی نیە چ زەلامە چ ژنە نابێ زلامی موسوڵمان لەگەل کەچەکی موشریک زەواج بکی و نابێ کەچەکی موسوڵمان لەگەل پیاوەکی زلامەکی موشریک زەواج بکی ئەوە نەسی موقەدەس پێ هاتیە نەسەکی وازحە چ تەفسیریی ژێر ناڤێ ئایەتی قورئانا پیرۆز دبێژێ، ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن ولامە مؤمنە خیر من مشرکە ولو اعجبتکم و عەینیژی بۆ پیاو نابێ کەچەکی موسوڵمان لگەل کەسەکی موشریک زەواج بکێ وەلەو ئەڤینداریژی چێ بێ وەلەو حوسن و جەمالێ وێنە لە دلێ تە بکەڤێ نابێ حەتا دەرەجەکی ژنەکی کۆلە عەبد موسوڵمان باشترە ژ ئەو کەچی حوری ئازادی گۆ موشریکە و عەینی مەسەلە بۆ پیاو ئەوە سابتە نە جهێ نیقاشێیە نە جهێ خیلافێیە ثابتە موشریک. ولکن اهل الکتاب و کەسین گو شوبهەتی اهل الکتاب بۆ وا هەنە نەصەکی ثابت بۆ مە نینە ئەو نەصێ گو هاتووە ژی لد فقهی ئیسلامی دە جهێ نیقاشێە تە ئستاد موقەدیمێ خو دە گوت تە گو بۆ پیاوەکی موسوڵمان کارێ شوو بکێ لگەل کەچەکی اهل الکتاب. ئەوە نەرینەکە د نەرینێ فقه دە، نە هەموو نەرینێ ئەهل الفقهن، سێ قەولی تێدە هەنە. قەولی یەکەم ئەو قەولی گۆتە گۆت، قەولێ گو هەر کەسی ناس دکێ، قەولێ جمهوری فوقەهائی مەذاهبایە، ئنو مرۆڤی موسوڵمان کارێ شوو بکێ لگەل کەچەکی ئەهل الکتاب گۆ مەسیحیە یا یەهودیە. قەولێ دووەم قەولی ئیبن عومەرە دبێژێ مومکین نینە ئەهل الکتابن چ مەسیحیە چ جهوە ئەو ژی هەمان وەقتی دە موشریکە و عەین ژی دەمێ گۆ سوئال کرنە ئنو خوای گەورە گۆتیە کەسێ موشریک گۆتیە لەئەعلم اعظم شرک من ان یقول الرجل ربی عیسی گۆتیە من نازانم شرکی هەری مەزن ئەوە گۆ پیاوەک بێژێ عیسا سەلامی خودێ لێ بێ بێژێ خوای خودای منە فقەولێ دووە دبێژێ مومکن نینە حەتا لگەل ئەهل الکتاب. Qewlê Sûriya qewlê Îmamê Şafiî ye we ne qewlê mezhebê Şafiî ye. Ferqî zor heye. Qewlê Îmamê Şafiî ye dibê ehlul kitab rast e, caiz bû piyawekî musulman li gel wana zewac bike welakin ehlul kitab nemana. Ehlul kitab awa ser zemanî pêxember bûn aleyhi selatu weselam ewê ku dê û bavê wana ehlil kitab bûn. Ema ew erebê ku hene li meydan yan zor kesê ku em dibînin li civak û piyase ewa ne em ehlul kitabî eslî ne. Ewa texyîrî dînê xwe kirine ewa îznî zewac nadin. Ewa bo kê ye? Bo wan kesên ku yanî hez dikêrî zewac bikê li gel ehlul kitab. Ema werin beşê duwem kesê ku şubhetî ehlil kîtab heye, Kakaî ye, Îzîdî ye, Zeredeştî ye, du qewlî fuqeha hene. Qewlî yekem ku dibêjî heram e, ewa kesê hene men girê didim li gel muşrikîn e û ewa qewlê mezhebê Henefî ye we qewlek di hindir wê mezhebê Henbelî. Qewlê di duwa dibêje na awa nîzîktir in ji ehlul kîtab û ewna qewlê mezhebê zahirî ye û qewlê di duwa di mezhebê malikî û qewlê di duwa di mezhebê şafiî de û ewana îstînad dikin ser hedîsekî pêxember eleyhî selatû weselam yê ku dibêje sunnû fîhim sunnete ehlil kîtab muameleyî ehlul kîtab li gel wa bikin. Eva heme bo zewaca mirovekî musulman, zilam, piyaw li gel keçekî ehlul kîtab yan keçekî muşrik yan keçekî şubhetî ehlul kîtab hebê. Ama zewaca jinekî musulman li gel piyawekî dî ji xwe eger ne ehlul kîtab bê cihê îtîfaqê ye go nabê ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz gotiye. Nabê. Eweyan taw. Ama ehlul kitab fiqhê me ferq dike di nabeyna, nesî niye ha, nesî niye, bi ew ez behsa fiqh dikim, min ne behsa dîn dikim. Baş. Fiqhê me ferqî dixe nabeyna îbtîdaa zewac û nabeyna zewacekî ku berê hebû ista musulman bûwa. Îbtîdaî zewac yanî jinekî ista musulman e, herî zewac bike weke ista ku li Ewropa çêdibe, herî zewac bike li gel gêncekî mesîhî yan gêncekî yehûdî. Fiqhê îslamî nasî niye. Fiqhê îslamî mutefiq in bil îcma berî 1400 sal û heta ista û bê xîlaf ku heram e nabe. Nabe. Yek xîlafî jî tê de nîne. Dîsa min dibêjim fîqhê îslamî nas jî nîne, باشە îsbatî ئەمانە نییە. تا ئەو شوێنە تەواون ئەم قسانە تا ئەو شوێنە ئیشی پێکرێ بە پێی دینی ئیسلام کە کەسەکە نەیەوێ دینی خۆی بگۆڕێ کەسی بەرامبەر بۆ نمونە ئەم پیاوە کە ئەیەوێ موسوڵمانە پێ ئەوێ کچێکی مەسیحی بێنێ ئەگەر ئەو کچە مەسیحیە قەراری گۆڕینی دینی خۆی یا بۆ ئیسلام کێشە نابێت؟ وەکی فیقهێ مەی ئیسلامی نابێ ئەی زەخت حەتا ئیمامی شافعی دوردە ئەو مەوزوعی هەیە تێدا نابێ ئەی زەغت ئەو پیاو ببێ ببێ موسوڵمانش بەر گوێ شوبهەتی ئیکراه چێ دبێ یعنی زۆری چێ دبێ ولكن ئەگەر ئەو پیاو قەراری خۆدا بوو موسوڵمانش خۆ سوحبەتی مە نەما یعنی ئەو مەوزوعە نەما نیقاشی ئەساسی نەما ولكن زۆر جار هەیە یعنی نازانم من لە کوردستان ئەوە مەسەلە هەیە یان نینە لە ئەوروپا ئەو مەسەلە پەیدە دەبێ کەچێکی موسڵمان هەیە حەز کریە لەگەل کابراکی نەرویجی ئەڵمانی هۆڵەندی بەلجیکی زەواج بکێ دایک و باڤ قەبولی ناکەن وەکی حیلە شەرعی ئەمێ لەگەل مامۆستا دانیشن داری مامۆستا بێژن ئەشهەد ئەن لا ئیلاهە ئیلا اللە و ئەشهەد ئەن محمد رسول اللە و سلام علیکم وا تەسەوری مدا خیداعەکی زۆر مەزنە یانی خاپاندنە ئەو پیاوە ئەساسەن ینی حەز لێ نییە ببێ موسڵمان عیلاجی حاڵەتەکە و بەڕێکردن نە عیلاجی حالەکە عیلاجی ئیعتراضی دایک و باڤە عیلاجی کەس ژی نییە. اذا آتیتموهن اجورهن. دکتۆر دکتۆر کوڕ و کچێک با نەڵێین کوڕەکە مسوڵمانە یا کچەکە یەزیدیە کوڕ و کچێکی یەزیدی کوڕ و کچێک یەکێکیان یەزیدی ژیان مسوڵمانە زۆر زۆر یەکتریان خۆشەوێ بە هەموو شتێکی یەک ڕازین چی بکەن بۆی کە بەیەک بکەن با بڵێین ئەمە کێشەیەکە وێتە لای تۆ تۆ چۆن نەسیحەتیان ئەکەی؟ وەڵاهی یانی وەک دەرفەتی فقهی نینە من ناخوازم یانی خاپاندنی خەلک بکەم حیلەل خەلک بکەم. بە هیچ شێوەیە نیە. بە هیچ شێوەی دەرفەتەکی فقهی بۆ ئەو مەسەلە نینە دە عەینێ وەقت دە ئەو دەرفەت نە گول دەڤمە تەنی نینە ئەو دەرفەت جەم برادەری می ئیزیدیش نینە. Yanî ew nuqte yanî Bele bele bele. Bere ew nuqte jî ber çav bê. Yanî nego ista Yanî kêşeke helay to niye. Yanî Min hez vekir naw nebe. Ne ne asayî ye me li Kurdistanê yanî. Kaka kaka ye. Kaka iye musulman e êzîdî ye ey kese yanî. Meqsed jî Şîe û sunneke ye ba bilên yanî. Xwe lay her du çav. Ji ber ku ew mewzûa bi taybet Rojhilatî Navîn cuda ye ji Ewropa. Yanî niha meselen bire keçe yanî însanekî gencekî musulman zewac dike li gel keçekî li Ewropa me nabeyna du qewsa dibêjin ehlul kîtab e. Bo xelkê bo xelkê Ewropa kêşe nîye. Tesewurê min de ew mewzûe kêşe nîne li Ewropa ji ber ku Ewropa desthilatdar in. Li Rojhilatî Navîn kêşe heye. Niha êsta keçekî mesîhî bixwazim mesîhîyekan qebûl nakin. Ji ber ku mewzû hemî girêdaye di parastina ew komelgeh de. Hêdî hêdî eger ew sînor ketin têkilî çêdibe. Ew têkilî hêdî hêdî yanî xelk nema mirovekî îzîdî çi ye? Ew îzîdî winda dibe. Mirovekî musulman. Mesîhiyekî Hewlêr legel mesîhiyekî Ustralya ferqî heye. Ew sîstemê ku dewlet Zaten yanî ew kêşeyî ku di nav me de dîrokî de çêbû te destpêkî axiftina xwe de got mesîhiyê şafiî li gel henefî Ew kêşe eynî wê li nav mesîhiye de jî hebû, katolîkî bo protestantî ew ew kêşe nav wa de jî heye û heta niha jî li gel hin civate ew kêşe heye. Êsta li Amerîka here mecmûekî heye bi navê xwe El Amîş yanî ji xwe qebûlî nakin ew mewzûa tehemûl nabê yanî. Bes tesewurî min de yanî mesele hemî girêdayî ye bi parastinî ew komelgeh. Me wek musulman jî di eynî fîkre lê meyze dikin lakin we ne wekî komelgeh. Wekî ku xwişkî Helale got ku dîn bo me senter e. Bo me wek musulman zewac çi ye? Niha eger zewac elaqetekî medenî bê wekî ku Doktor Xanî got ferqî nake wela musulman e li gel êzîdî ye li gel mesîhî ye karîn jiyanî bikin û wa heye dikin yanî bûwe milet dikê. Ber bes eger elaqetî zewac elaqetekî dînî ye ew nuqte nuqte deyne ser ew derfet nîne û heqîqeten demê ku tu li mewzûî zewac li ayînî îslam meyze dikê bes yek nuqte mewzûekî ayîn e. Ji ber wê yekê aya hedîthê Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje Îttequllaha fînnîsa fe înnema istehlaltum furucehunne bi kelîmetî la îlahe îllallah. Guh bidine afret, guh bidine jin, ji ber ku ew jin e, em bêjim çon bi rengekî ciwan bêjim, yanî cismî ew, laşî ew bo te helalî bû, bo çi? Bi çi sebeb? Bi gotinî la îlahe îllallah, eqdî zewacî îslamî ew ê ku la îlahe îllallah, ne eqdî zewacî medenî. Êsta wextê ku min çim zewac dikim, mamoste çûwe zewac kiriye, xwişkê helala wextê zewacî kiriye. Eqdê me yî nîkah, me dibêjin min keçî xwe dim te li kîta ala kîtabîllahî we sunnetî resûlê. Ji min re muhim e wezîfê min wek bav, wek însanekî min zewac kir, wezîfetekî min heye, Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum nara, xwe û xîzanî xwe û zarwê xwe minalî xwe biparêze ji agirê cehnemê. Min çon diparêzim û terefê diduwa ne alîkar e. Çon biparêzim bêjme kurî xwe îman kamil nabê heta ti bawermend nebê ku Muhemmed xatemî enbiye e. Xîzanî muqabil bêjê min Muhemmed însanekî ne pêxember e ne rast e. Ew nuqte zor girîng e. Bo ew nuqta îtîbar nebê jî yanî mewzûekî piyawî wela bo çi win bo piyawî musulman îzin didin û bo xîzanî musulman îzin nadin. Na, heta bo piyawî musulman jî me îzin nadin kesî ku ne ehlul kîtab in. Yanî îsta mirovekî musulman min herim Hindistanê zewac bikim li gel yekî sîxî keçekî sîxî yan keçekî bûzî fiqhî îslamî rê nadê min. Bo çi rê nadê min? Ji ber ku min îhtîramî eqîdê wê ew nagirim. Min îzin da, min îzin da bo keçekî mesîhî yan keçekî cihû, ji ber ku tebîî ye ji cuz'ê îmanê min, min bawermendê Mûsa û Îsa me. Li kotayîya min em ê em kotayî bernameyê basêkî eweş keyn, yek toz dîn bixeyne ewlawe. Li kotayîya hemûtan wekû dîn mutefîqin li ser eweyî eger wekû zewaceke wekû dîn e, قبوڵکراو نییە و ئەگەر مەدەنیشە ئیتر هەرچیەکە با بڕۆ. باشە. بۆ خۆی.